çend roj dibe li Tirkiye pirsa Kurd û perwerdeya bi zimanê Kurdî bûye mijareke germ. Zanayên olî jî li ser vê mijarê diaxivin û dibêjin qedexekirina ziman kufr e. Wan însanê ku xwediyê wan tune, iqtidarekî wan tune, zimanê wana, yani bîna ku tiştekî etîbar neyê dihanê, ji xwe divirda Xwedayê Teala dibe, dibe hînkî ayetê Xwedê hûnê qebûl bikin, hînkî ayetê Xwedê jî hûnê înkar bikin. Ava kufr e yani. Li Tirkiye karvedanên li ser helwesta wekîlê serokê fraksiyona İyi Partî Musa Vahid Dervişoglu berdewam in ku dibêje ez qet li gel wê yekênînim tiştek bi navê pirsgirêka Kurd an pirsa Kurd bê nasandin. Mafê perwerdeya bi zimanê dayîkê hincet bo nayê dîtin, lê zanayên olî li dijî qedexeya li ser zimanê Kurdî ne. Ana dilde eğitim olsun mu olmasın mı? Perwerde bi zimanê dayîkê hebe ya nebe, ev berava jî Qur'anê ye. Li gor Qur'anê dibe danûstandin li ser bê kirin. Ti firqa İyi Partî ji me hepênîne, her du Türkçîne, sekular û kemalîstin. Li gorî Îslamê danûstandin li ser çi nayê kirin? Li ser ayetên Xwedê û hadîsên pêxember, hemû dinya piştgiriya wan dike. Di demeke de tu dengeyên li vê derê qut dikî, li Sûriyê dewleta Kurdî tê damezrandin. AK Partî jî ku nêzîka 19 sala Tirkiyê birêve dibe, iddia dike ku pirsa Kurd çareser kirine û qedexeya li ser ziman rakirine. Li hemû cihekî qedexe bû mirov bi zimanê dayîka xwe biaxifin. Me got hemû kesek dikare zimanê xwe yê dayîkê bi kar bîne û pê biaxife. Bû wî mercê Tirkî zimanê fermî be. Zimanê fermî Tirkî ye û ji xeynî wê hemû kesek dikare bi kêfa xwe zimanê dayîkê bi kar bîne û pê biaxife. Zimanê dayîkê wek şîrê dayîkê helal e. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ku ji sedî 9 danîştvanên wê misilmanin bi milyonan Kurd dijîn û ji sadetirîn mafê xwe ku xwendina bi zimanê dayîkê ye bêparin.